Li vî bajarokê biçûk ê nêzîkî Dusseldorfa Almanî, xortekî behremend ji bajarê Kobaniyê dest bi hûnandina tevna jiyaneke nû kiriye. Rêzan Salih Îbo ku wek gelek hevwelatiyên xwe ji şerê Sûriyê reviyaye, li ser xwe kar kiriye ku korbûna wî ne tenê nebe kêşe di jiyana wî de, lê belê ew bibe kesekî ciyawaz û dahêner jî. Ew niha mijûlî lêkolînekê ye ku zimanê kurdî, zarava kurmancî, tevlî sîstema Braillê bike. Ku sîstemeke nivîsîn û xwendinê ye ji bo kesên ku. Bi dil û can xwe bi benda zimanê kurdî û xwe bi benda ew êdim, xwe bi benda sîstema Braille ku bi zimanê kurdî derkevê dim, ez bi hêvî me ku roke ez karibim bi bi vê ewê jî rabim, bi vî barî jî rabim. Di demekê de ku zimanê kurdî ji aliyê gelek kurdên bi çav ve hatiye paşguhxistin, Rêzan bê rawestan hewl dide wî bigihîne nav destê hevalên xwe yên kor. Ez ziman bi ziman geriyam, zimanên ku kurdî ku ew tîpên me kurdî ew pênc tîpan a. Ji ber ku tîpê dîn standard in, ew in nabe ku werne guhertin. Ez geriyam min dî wana bi çi rengî nivîsandê ye, bi çi ew ê, min jî wek wan kir. Hinek hebûn ne şaşetî bes hinek hebûn ji ber ku rengê Braille 63 tenê ne yanî 63 rengî tenê tu karî binivîsînî. Ji ber hinek hebûn wek hev dibûn wek ew ê bûn. Me rabû tişt ne guhêrîn tişt ne ew kirin min sedem jî danîn ji bo çi û me em tê de me kar kir. Hey Google. Ew telefon û kompûtera xwe bi sîstema Braillê ve girê dide û bi hêsanî pêwendiyan bi her kesê bixwaze re dike, çi bi deng be û çi jî bi xwendin û nivîsandin be. Wek we dît yanî normal li ser kompûter dinivîsînim. Îcar dikarim di riya vî amîrî re, amîra Braille, Dikarim bixwînim îcar min çi nivîsandê yan heta çi ew li ser em bêjin li ser ewê hebe ez dikarim bixwînim. Ana wek nîmûne ez ê vê bixwînime, Ez bi xêrhatina dengê Amerîka li Almanya dikim û ez bi hêvî me ku demek xweş li vir derbas kin û bi xêr û silametî carek dîn vegerin. Rêzan ku bi tena serê xwe di vê malê de dijî û piraniya karê xwe yê rojane bi xwe dike, li gel axaftina bi îngilîzî, Bi awakî berbiçav bi zimanên kurdî, erebî û almanî dixwîne û dinivîsîne, pêşketinên teknolojiya dişopîne û alîkariya dost û hevalên xwe jî dike. Carna heye ez dibim rêzan înternet tiştine min gerek in min re yardimî bike. Ji min çêtir fehm dike. Zêde zanê. Înternet xeber dide, teknolojiya re tim bi teknolojiya re. Çi bername ji teknolojiya dixwazî cem heye. Bername ji hene Pê îstixdam dike ez nakim. Ji bo ez dibînim gelekî rêzan însanekî ez nikim bêm kor e ya nabînê. Bi dest cava xwe jî hene ji me bêtir dibînê. Li derveyî mal jî Rêzan dibêje ew ji bo ger û karê xwe yê rojane şerm nake alîkariyê ji kesên biyanî bixwaze. Ew naxwaze bibe giranî li ser kesekî. Ew rijd e ku kesekî ser bi xwe be û Bi tenê xwe her tiştê xwe bike. Îro kes ji min re ne ne amade ye ez her roj vê re bêjim were bi min re here filan derê were bi min re here filan derê. Meynema ew kesên hane darin û tên û zimanê min jî heye. Ez dikarim bipirsim ez darime filan derê ye bes ez bi hewcetî ku vê trênê peya bim herme trêna dîn. Tu dikarî min re alîkar bî yan na. Îcar di vir de taybetmendiya min jî va tişta diparêze yanî. Û ez dinêrim ne şerm e ku me îcar kesekî rêwiyekî ew jî wek min rêwî ye, min jê re gotê ku tu darê filan derê ye, em bi tev bi hev di re herine trênê yan herine filan derê. Rêzan dibêje Almanya rê ji wî re vekir ku bêhtir bi cîhana derve de bê girêdan û bi azadiyeke diha zêdetir tevlî civakê be. Lê hîn gelekên din wek wî di nav şer de li benda alîkariyê ne. Ez bi hêvî me ku kes karibe alîkariya wan bike û ku yanî rewşeke ji wanî baştir çêbibe, ez ê bi xwe dakevime û hinek li wir hene jî li Kobanê hene jî ez bi hêvî me karibim. qasî vî karî bin û tiştekî bikin ji ew kesên ku nikarin bixwînin re, ji ew kesên ku nabînin û nikarin bixwînin re. Çîroka Rêzan belgeyeke din e ku penaberên Sûrî ne giranî ne li van welatên ku wan vedihewînin. Belê ew dikarin bi hêsanî tevlî civakên wan bibin û reng e di rojên pêş de rolekê di projeyên pêşketina van welatan de bilîzin. Ji bajarê Dusseldorfê Almanî, Salih Demîcer, Dengê Amerîka.